Bi awekê zindî tevlî bultena me dibe. Dema te baş be kak Behzad spas ji bo beşdarîkirina te. Piştî salekê derbasbûn ji jikarxistina parleman hîç hîvî û mêdek heye ji bo karakirina parleman? Navê Xwedê mezin û dilovan silav li we û hemî bînerê dixweş tevî. Teb'en me kes ev teweqe'e nedikir ku parleman ragirtina û karxistina parlemanê salekê dê vekêşît û ev rû piştî salekê hîç hîç hîviyek umêdek niye ku ev parlemane kara bîde tenê hewl û mandîbûn û hewlê rastewxwêt endam parlemana nebîtin ku bên neçarî li hola parlemanê danîştina xwe bikin. Ji ber hindê me Fraksiyona Yekgirtû Îslamê Kurdistan pêşî sê roj e ku nehê heyva 10 2016 ji me helwîstê xwe ragihand sê xala de êkil we xal ev e bî ku pêtiviye bi zûtirîn dem layenê siyasî kar bikin bo parleman kara bîteve û em amadeyî ne ku bi rêpîvanê li Silêmaniyê bên bo Hevlêrê li bin qubba parlemanê ku bîne Bes kak Behzad yanî di sala derbasbûyî de serokê parleman viya biçîte Hewlêrê rêgirî lê hate kirin yanî heman ezmûn heman tişt dubare nabîte ve eger bêt û karekê wiha bête kirin di demekî de fraksiyon her hemû fraksiyonên parleman yek deng nînin yek helwêst nînin cudahî heye li ser karakirina parleman û encamdana civînan. Yani bûçûnan pêtiviya hemî fraksiyona partî ji ve em hemî pê Belê wisa diyar e pirsgirêkeka teknîkê ye temaşevanê nica em bi zavan dikin ku bikaribin dîsan em digel Kak Behzad ku parlamentar e bisekinîn li ser mijara sekinandina ku salek derbas bûn li ser ji karxistina Parlemanê Kurdistanê. Belê Kak Behzad eger bersiva gotina min bidey. Belê ez bêjim pê tiviye hemî endam parlemanê Herêma Kurdistanê li hemî fraksiyonê cewaz ve bên dî vê bangawaziyê bên ku bi rêpîvanekê belê bên bo nav hewşa parlemanê hola parlemanê da parleman kara bîteve çîkî rastî ev rûke bi karxistina parlemanê gelek kardenavêt nîgetiv bo Herêma Kurdistanê çêbîne li Rûyê niştîmanî û siyasî ev rûke çendîn pirsêt giring yê li ber sîngê me wekî pirsa serbexwebînê û rîfrandomê ku ev e devît rêka Başe kak Beza çi gerentiyek heye ku alozî dirust nabin di dema bizaveka wisa bihête dan? Rastî pêtiviye hîç aloziyek dirust nebîtin. Pêtiviye bi şiklekê selîs û berên bi şiklekê asayî serederî gel hewla endam parlemana bête kirin çêkî rastî bû berjewendiya giştî ye bû berjewendiya milet ye bû berjewendiya ezmûna Herêma Kurdistanê ye çêkî rastî ezmûna Herêma Kurdistanê nûke keftiye jêr pirsiyarê piştî ku salekê parleman hatiye li kar xistin. Her wetif ez dibêjim bû çendîn pirsê diyê niştîmanî ku ev rûke pêtiviye Herêma Kurdistanê amadekariyê baştir bike çimkî xerîta siyasî ev rûke li Rojhilata Naverast û bi taybetî li Iraqê û dewrûberê wê ku careka diya tête rêxistin lazim e rolê Kurda wekî pêşî sedsale nebît ku Kurd bîne qurbanî çendîn rêkeftin û êkil wan rêkeftina Sêkizbî ku bîne qurbanî ev rûke ev xerîta siyasî careka diya tête nexşe kêşaneka niya bû tête kirin pêtiviya rolê me tê de diyar bît çawa dê rolê Kurda tê de diyar bît Lazim e layenê siyasî nav mala xwe yek bixin û li pêşa hemiya parleman kara bîteve da bişêtin rolê xwe yê yasayî û çavdêrî û nûneratiya rasteqîne hawlatiya bibînitin. Îro me me komeka beyannameyan ji.